بویەرە گارە بریارە چێکردنا ناوچەیە ئارام لە ئالیە دن ئێ سینۆرێن مەش بۆ پاراستنا گەل و دەولەتامە بەهێزتر کرد. Karvedanên li ser operasyona artêşa Tirkiye bo serçiyayê gare li Başûrê Kurdistanê û kuştina 13 serbaz û polîsên dîl berdewam in. Hikûmeta Tirkiye ev rewş wek derfet bikar aniye di siyaseta navxwe de bo lêdana HDP û serkûtkirina opozisyonê. Di siyaseta derve de jî bi hinceta asayişa niştimanî û parastina sînoran rewayiyê bide bi cihkirin û hiştina bînkeyên xwe yên serbazî li nav axa Başûr û Rojavayê Kurdistanê û pêkanîna operasyonên zêdetir. Bir süredir yürüttüğümüz ve önemli mesafe... Operasyonên me ku demeke dest pê kirine û duê çarçoveyê de me mesafeyeka baş biriya di dema pêş de bi arasteya wan navçeyên ku hê gefên mezin in berfirehtir dikin. Ji bo ku careka din rûbirûyî êrişê wiha nebin li wan navçeyên ku me kirine navçeya aram çi qas pêwîst bike em ê ew qasî bimînin. Gerekiyorsa o kadar kalacağız. Berpirsên payebilintên PKK dibêjin, operasyona serçiyayê garê şikandine. Her wiha artêşa Tirkiye jî bi kuştina dîlan tometbar dike. Yenilgisini böyle bir yalan saptırma gerekçe. Dixwaza vê şikestina xwe bi dere û têkdana rastiyan ji raya giştiya Tirkiye û cîhanê veşêre. Bi zimanê xwe dibêjin, şikefteke heft derî ji wan re çêkirine. Nizanim çend odeyên wê hene, dergeh hesinin. Çi qasî parastiye. Baş ev hemû hatine kirin ji bo ku bên kuştin, di demekê de hêzekê ew hemî tiş kiribe bo çêkirin û dabînkirina stargeheke aram û bihêz bo wan û asayîş û parastina wan, baş e çima wan bikuje? Yapan bir güç niye öldürsün? Partiya Demokratîka Gelan HDP ku ji ber operasyona garê guşareke gelekî zêde li ser e, axaftinên parlamenter û ew belge belav kirine ku ji sala 2015 ve ta 2019 bu azadkirina wan dîlan pêşkêşî parlamentoyê kirine. Devlet isterse bir hafta içerisinde bu çocukların Dewlet bixwaze gelekî baş dizana malbatên wan dîlan di dema yek hefteyê da dikarin biçin ba wan. Lê naxwaze. ama istemiyor. Wekîlê Serokê fraksiyona HDP roja sêşemê 16 Sibata 2020 derbarê operasyona garê de rexneyên dijwar li desthilatê girtin û behsa hewldanên HDP bo azadkirina serbazên dîl kir. 2014 Pervin Buldan Di 2014 de Pervin Buldan, Sirî Suraya Onder û Salahattin Demirtaş çûne çiyê û sê serdestên pileyek anîn û bi selametî we gerandin. Ev ji bîra ve çûye, ji bîra ve neçûye. Di tomarên we de heye. Unutmadınız. Kayıtlarınızda vardır. Di siyaseta navxweya Tirkiye'de bikaranîna biwêja berî operasyona gare û piştî operasyona gare, amajeyeke ku piştî wê operasyonê qonaxeke nû li Tirkiye dest pê kiriye û siyaseta Tirkiye di siber rojê de pêşhatên nû bi xwe ve dibîne.